Be Silêman dema te xweş be. Niha bi taybetî ez bawerim tu li mehelê sirafa yê ku danûstendinan bi pere û dolaran dikin. Xelkên Hesekê çi dibêjin her wiha bi taybetî xelkên wan mehelên sirafa çi dibêjin ji monakê bilindbûna lêreya Sûrî li hemberî dolar dibêjin ev ya sabit e yan jî çûn û hatina dolar heye? Roj baş Aras. Bi rastî jî ji 14 sala heta îro krîzeke aborî pir mezin li Sûriyê tê kirin. Xelkên Sûrî jî gelekî êşa vî tiştî dikişînin ji ber ku lêreya Sûrî 2011 li ber dolar 45 lêreya Sûrî dikir yek dolar. Îro gîhaşt heta 15 hezar û 16 hezarê Sûrî yek lêreya Sûrî. Bi rastî jî ji do de heta îro gelekî Danûstendin ji bo vî tiştî tê kirin. Piştî ew daxuyaniya ku Serokê Komara Emrîka em bêjin Donald Trump gote gote em ê ew uqûbatê li ser Sûriyê rakin gelekî nirxê lêreya Sûriyê li ber dolar bilind bû. Em karin bêjin ji 12,800 daket heta 7,000 do. Gorî çi sûka Hesekê jî tedî em li bajarê Hesekê dimînin gelekî lîstok di vî tiştî de tê kirin. Gelek malper hene ku bela dikin dibê leyraya Sûrî zêde bilind bûye. Îro sibaha jî ji xwe me ser malpera didît hinek malper bela dikirin digo leyraya Sûrî li ber dolar gihayî 6000 a. Em jî nuha li mehelek serafanê xwediyê mehelê jî Welîd ê me re be em ê zêdetir jê fêm bikin ku ji do de çi diqewime ji bo leyreya Sûrî li ber dolar yanî gelek lîstok tê çêkirin dolar ji 12,000 13,000 a daket heta 8,000 8,500 gelo çi çêdibe çi diqewime ev ku nirxê dolar yan jî lêreya Sûrî nirxekî rastî yan jî wehmî ye her serrafek yan jî her bazirganekî li bajarekî bi rengekî tê firotin em dixwazin vê ji we nas bikin gelo ka sûka dolar îro çi çi diqewime çi bûye? Hele ser çavê mal û salen. Ew giş bûyî lîska ticara ye. Fe ji bo mesela hatina Trump wan yanî hîn Trump nehatibû te nerî li vê de ticara direwican ser Facebooka in wê lêre xurt bibe û cim cime li Sûrî Rojava cime dabtek heye yanî cime îttîhadek serrafîn heye cime mecmuatê me heye terxîsek heye reqaba me heye. Fewda kêm e yanî nisbak fewda heye bes ne li wê hedê ge wek Şam û Heleb û Hums e bajarê mezin yanî. Yanî ana tu kanî bêjî li Şamê wana fewdak çêbûye her ciyekî her çarşiyekî bi rengekî difiroş û dikire. Li Şamê li Helebê li Humus li ji dervî Rojava ew dabit tune ew muhasebe tune yanî wê Wê têxin Facebookê û dolar bûyî bi 6000 a. Fe millet jî li pê pê van sefhatana dere. Yanî em dixwazin milletê me jî zanebe li vê derê îttîhadek heye, heyaka. Firotin û kirîn heye. Xelk xuta dibihîze dolar dadikeve, ê dolarî hebe berî didinê ji bo bifiroşe. Ew jî lîstek tucara ye wek te got. Dixwazin ê leyreya wî perê Sûrî cem wî hebe dolar bikir. Ê dolar cem wî hebe bifiroşe. Û lêrêya Sûrî bikire. Hûn çawa dibînin kirîn û firotin li cem we heye li bajarê Hesekê? Rast e, ê tacir dixwaze inu meselen dixwaze inu dakeve ji bo kesb bike van dolarana bi arzan bikire. Gelek ticar hene meselen bîkûn wê dolarê xwe bifiroşin di hebkî si'ra buhabûnê di wê ji van eşîana daxin ji bo dolar dakeve millet jî li pê eşîata dimeşe wê bên bifiroşin bi arzanî yanî. Merkezî niha çiqas e? Merkezî do 11 12 bû. Benka Merkezî ya Şamê 11,000 firotin jî 12 bû. Gorî wê çima sûka reş em jêr dibêjin yan jî sûkên di gorî merkezî nare. Yanî 11 12 li sûka di do 7,000 û 8,000 a dihat firotin. Benka Merkezî îro jî 11 12 ye bes bibe Benka Merkezî şeklî yanî ew tef'îl tê tune ew kirîn û firotin tê tune ye. Yanî cana wêriyê laqtak derket pêşiya Bengil Merkezî bastê sirafa vekirin miqabilî Bengil Merkezî bi esarê kêmî 1000 û 2000 ji Benga Merkezî weke nû reqabe li wir kêm yanî. Hûn wek serrafên Hesekê şîretê we em bêjin nesîha we ji xelkên Rojava re ji xelkên ku dolarî wî hene ji bo tucara ji bo bazirganê hûn çi dibêjin? Pê sefhatê Facebookê nemeşin. Nemeşin leno ew ne mesderê wan heye û ne mirexes in û nizan çi dibêjin yanî. Wê peyvkê cim xwe dibêje. Em. Temennî dikin ême li vir îttîhad heye, li vê de serrafê me giş murexes in, şerîkatê murexes bipirsin. Ji ji kesê ê yanî bi mesûliyê dihesib pirsin, ne eno şari'ê. Aniha dolar cemo çi hûn dikir û difiroşin? Em dixwazin sera nuha nas bikin. Ana li cime bûyî neh, neh û 500 ana haliye. Neh, neh û 500. Eh, leno ême cime mecmua heye, mecmua me nîzamî ye, giş em murexes in. Yanî reqabak heye, şaşê me hene, dibê ev şaşe vêketî be, dibê esarê wan elenî be. Ê fe xuta fewde çêdibe, tadel me jî tê yanî. Tadel millet jî tê, li me jî tê, em jî ciberî bîkûn em ê bisekinin. Yanî ana li Hesekê giştî neh, neh û 500 e. Ana haliye neh, neh û 500 e ana. Û li Şamê gorî têkiliyê wan? Şamê hîna, Şamê hîna heşt û nîv e, neh e, ew kêmî me teqrîben bi 1000 wereqî. Spas ji bo. Ser çavê me ehla. Belê Aras ev Welîd bû, serrafekî ji sûka Miftî bû. Got wek sefhatê Facebook bela dike bi rastî jî ne mezbût e. Em ê li vê derê jî em ê nerîna welatiyekî bivînin. Hûn çawa dibînin nirxê dolar daketî? Dolar do de ji 12 13 hezara daket heta heşt û neh hezara. Hûn çawa dibînin? Rast e, dolar mişkile ne sabit e. Rojê bi serekê ye. Heta Benga Merkezî jî li Şamê rojê serekê dadixe. Berê 15 bû daxist 13 daxist 11 do îro. Her wek xwe yanî tiştek guhertin çê nabe yanî sûk wek xwe dimînin, bazar wek xwe dimîne, kirîn û firotin wek xwe dimîne. Tiştek yanî bandora derketina dolar û daketina wî li sûkê tiştekî nelîstî yanî. Ji do de bes kêfxweşiyeke di nav millet de dibêje ew ê dolar dakeve. Hûn çawa dibînin wek hûn dibînin 14 sala yanî krîzek aborî hebû. Hemû kes jiyanekê zehmet derbas dikir ji ber ku dolar gelekî bilind bû. Rojane bilind dibû, tu carî danediket. Ji do de em dibînin dadikeve. Taban em gelekî kêfxweş in ku dolar dakeve, esar dakevin, ev uqubat li ser Sûrî bi giştî bên bilindkirin wê tişkî gelekî baş be wê bandorek xwe erînî li bazara ji bilîze li kesê ew kesanê ê wek dibê feqîr in, belengaz in, nikarin yanî pêwîstiya xwe rojane bikirin wê gelekî xweş yanî gelekî kêfxweş in. Bes lê maalesef yanî ew Îro tu daketibû sûkê te tu guhertin dîtibû. Bi rastî jî yanî dolar ji 13 deqa bilind dibe tu car li alî hesbê dixin dibêjin dolar bilind bûye nirxê xirada jî bilind bûye. Îro daket yanî gorî 13 bûbû neh deh ew jî daketineke hûn guhertinekê dibînin? Na tu guhertin tune bû yanî meselen do ferrûc bi 25 bû îro 24 ayî tu guhertin çê nebû yanî ma şer mînak bînim sera ferrûca mişkile çilo mamoste mişkile ser dadkeve dolar dadkeve ticarê me ededê dolarê xwe bilind dikin. Yani mesela tona ferrûca bi 1700 bû ana bûyî bi 2000 Yani ameliyen ew her dibê wek xwe bimîne yani nabe tiştek ji bêrîka wî tacirê hanê kêm bibe. Yani gi ser dadkeve dolarê xwe bilind dike. Sûk wek xwe yî, bazar wek xwe yî van hem bazarê miftîne kirîn û firotin bacan bi xiyar bi gedewatê menzilî tiştek guhertin çê nebûyî wek xwe yî esar wek xwe mane. Tiştek di sûkê nehatî guhertin. Hêviyê we çi ne ji bo daketina dolar? Hûn dixwazin yanî guhertinek weke di Sûriyê de çêbû rengên aborî jî werguhertin. Bi rastî jî zehmetiyek pir mezin welatiyên Sûriyê kişandin. Bandorek li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikir. Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ew jî dorpêçê de bû. Hêviyê we çi ne ji bo ev daketina hanê guhertinek were çêkirin, rewşa aborî baştir bibe? Hêviya me berî gişî ku muabirê me du welî vebin. Mesela wek mebera Welîd, wek mebera Nisêbînê wan evanê çikê xeyrî mebera me sêmalka ge em karin kirîn û firotinê mubaşer bi dewletê dinêr bikin ne diriya meselen merkezî re hikûmeta merkezî re ev yek di do hêviya me jî ji reqabê û ji temwîn re nû dakevin nav bajêr û esara bidebitînin û gerek ew jî li cem wan neşrak esara hebe rojane. Mesela lazim ev madda hanê wilo bê firotin, ev madda hanê bê wilo firotin. Hêviya me jî daxwaziya me jî ji van kesê me tacir ê xwedî dewlemend evanê ê tehekûmiyê sûkê dikin. Bera ew jî hebkî yanî vê timaya xwe kêm bikin, alîkariyê bi millet re bikin. Em gelekî kêfxweş in Sûrî înfîtahek li ser çê bibe, kar ve vebe yanî ev 14 15 sal dibin yanî wek dibê kuştin û û wêrankirin û demar em dixwazin em welatê xwe bivînin ava bive, xweş bive em vê hêviyê de ne. Bi rastî jî Aras yanî rewşek guhertin çê dibe. Mêvanekî di jî min re ye heger tu hazir bibe em ji te pirs bikin. Îro îro nirxê dolar dadikeve. Hûn çawa dibînin? Hûn guhertinê sûkê dibînin? Kêfxweşiyek jî çêbûyî di nav millet de. Ji ber ku nirxê dolar daketiye. Belê mamosta spas ji bo we ji bo qenata Ronahî TV jî. Bi rastî li vir tiştek heye rast e dolar dadikeve bes welakin mehelat nî cumlê mehelat nî sirafa yanî her yek gorî xwe eyar dike dolar. Mesela hinek hene dibê bi 7000 bi rastî tu 7000 tune hinek hene dibê bi heşt û nîva tu bi heşt û nîv tune di meselê de. Tu derib daetê ew bidaet heta mazotê a yanî wek nuxa eşewkî ji insan re ti guhertin di mazotê nehatî çêkirin yanî heyana bi rastî mixabin rast e navê dolar daketî bes welakin me ti tişek Sûriyê Hêviyê we çi ne? Ji bo Sûriyê ev guhertin çêdibe, dolar dadikevin, ev krîza aborî ya 14 sala derbas bûbûn. Bi rastî hemû kesên welatiyên Sûriyê dixwazin guhertinek rewşa aborî baştir bibe. Ew krîza ku ev uqûbatê danîbû li ser Sûriyê wer rahiştin, rewş baştir bibe. Hêviyê we çi ne? Belê em giş bi hêvîdar in ku vegere Sûriyek azad wek berê Sûriyek xweş, pêşerojek xweş çêbibe ji xelkê re. Yanî heta ev aboriya veger aboriya berê ku alem bi rehetî ciyan bikin. Bi rastî em bi hêvî ne îşala wê ev tiştê han çêbibe aramî jî vegere Sûrî. Bilexes em wek koçberê Serêkanî, xelkê Efrîn Girê Spî em jî em vegerin cî warê xwe. Yanî heta ev aborî heta zehmetî li ser xelkê hebe, ev mers astengî hebe zehmet e. Yanî heta ana em dixwazin her kes em derbasî kîjan mehelê bibin. Dilê zaroka bibe ji çi kar derbasî mehelê bibe. Bi rehetî ew xirad ew bide zarokê xwe bikin. Yanî gelek feqîr hene, gelek hene wedê wan teban in. Yani hinek ji te derbî dolar dike alem aciz im dibê welleh cim îmkanî tune ez vî qetayê hanê bikirim. Ana bi rehetî îja alem karin her bikirin em hêvîdar in teban ku arzan bibe dakeve 5000 û 10000 jî ew ê xelkê bi rehetî bieyşin. Spas ji bo we. Ser çavan mamoste. Bi rastî Aras ev rojeva xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê tevahiyê ku nirxê dolar li ber leyreya Sûrî daketî bi rastî jî hinek gazinê xwe dikin ji vê ji do de Dolar ji 12 13 hezara daketiye heta heft û heşt hezara lê heta anha li sûkê tu guhertin çênebûye. Bi rastî jî hêvî hene ku Sûriyeke pêşeroja wê xweştir be. Ev uqûbat piştî ku hatibû rakirin nirxê lêraya Sûrî zêdetir baş bibe heta ev rewşa aborî ya ku Sûrî tê re derbas bibin çêtir bibe. Belê Aras ev nerîna xelkên bajarê Hesekê bû piştî Ev guhertinê ku di dolar de û li ber leyraya Sûriyê hatî çêkirin, mekanî bû em bûlo bi we re parve bikin. Belê Aras. Belê Silêman gelekî spas ji bo nakê te. Em jî hêvî ku kelûpelên sereke yên di nava sûkê û bazarê de ji bo nakê xelkên hemû bajaran dakeve nirxê wan bi bilindbûn û nizmbûna dolar êdî her û were. Gelekî spas ku tu bawekî zindî ji bajarê Hesekê li gel me bûn û çeganê me Silêman Tewîl.